Niha min jor de me xwe berda xwarê hûn çandiniyê dikin hûn çi diçînin ka pêşî ji me re behsa wê bikin. Belê. Ev ya em titûn jê re dibêjin. Ev ya em toximê wî ewlekî em di warê di meya edarê de 21ê 22 edarê wan de em erdê dikolin dajon. Dajon em xizmeta wî dikin av didin du me du me û nîv ev ê toximê vê titûnê. Ev du meh û nîv disekine ji bo were vê astê. Ji bo were vê astê. Niha em di jor de hatin temaşevanên hêja. Meriv ji tiştekî fehm neke bi rastî jî zehmet e. Em hatin min lê rênd min got ev gelo tuxmê marolê yê çi ye ev qe erd kirine marol. Benzemişê marolê dibe. Benzemişê marolê dibe ev ya. Înkî dibe ev ya daha reş e marol da rengî vekirî ye. Şîntir e. Şîntir e ê. Erê rast e. Ya piştî du mewnîva em radibin erdê xwe cot dikin. Ter temiz paqij dikin, cot dikin, em xetê wî didin, way xet ji we xuya ne. Erê. Û li xeta bi traktorê ve dikin? Traktorê dire, bi cotî tev traktor e. Erê. Ondan sonra em ji nava wan erdê sekûyê ku em jê re dibên sekû, em ji wê kaş dikin wî wê titûnê, em jê tînin nava erda datînin. Vê carê yek bi yek, hîn ji hevdû dûrtir. E yek bi yek, tek tek em tev datînin bi îşçî olaraq. Ondan sonra min dina av didin. Niha beriya ku em werine wê dê hûn pêşî li jorê we got sekû ne wisa? Em dibê sekû. Li sekû hûn diçînin. Ciyê ku hûn li wir biçînin hûn yek bi yek ji hevdu dûr tov bavêjin çênabe? Nabe. Çima? Sedeb çi ye? Belê nabe. Were ney belî ne yanî em nikarin xwe bikî wî rîskê. Erê. Di carekî de li wir dixin garantî. Wê dajû dê gora wî derdikeve yanî. Tov jî zêde davêjin. Zêde davêjin yanî tek tek tu tov bavêjî Ecêba ku tov dê zerûn bibe nebe. Yo di nava yê erdê de zî emana di wî zemanê de em vî erdê rakin, em pê re nakin ku giyayê wî yek bikin. Giyayê Eşêfa wê jî heye, çapa wê heye. Tabî ew giyayê wî ana hêna yanî vê biwarê di edarê bi şûn de zerûn dibe. Em gava cot dikin ew giyayê wî tev hiş dibe hêna. Ji nû de hiş dibe em cotê wî dikin tertemiz xetê wî didin. Hê em ji wê kaşkî tînin li va datînin. Niha me çand. Ev ê sibê disib îro xwe bigire. Dûre yê çi bê kirin? Dûre dê efrik bi. Efrik çi ye? Efrik qazme digirî. Wek çape dikin dûre. Em dê efrik li. Cem me dibêjin çape. Çape neyse çape em çape dikin. A piştî çape em nam av didin tam dê serî bide serî heye serî dide. Di çiqas wext de serî dide? Wele serî Di navbera me û nîva de serî dide me û nîfilan. Di ma de serî dide, ku gava serî de jî em serî jê dikin. Serî. Niha beriya ku serî jê bikin hatine çandin, ti talûkê li hêviya wan hene li wê dê? Di binê erdê de ti kêzik mêzikê wan dixwin hene? Kêzikê ku bixwin hêna ku em waya nedatînin ya. Kêzikê ku bixwe em jê re dibên cûbir. Ew cûbir di kîja erd de be îlakî dixwe. Mesela di ê me de Ji nîvî pê de heye ji nîvî pê de tune ye. Çimkî ev erd daha saxlem e, zuwa ye. Ji wî alî daha çamor e yanî şilek e em jê re dibên. Cûbir li ciyê şil heye. Cûbir îla kesîn yanî genellikle ciyê şil e. Ciyê şil ciyê ku erda giran be şil be di wê de derdikeve. Û ji bo cûbira çi dikin? Wela ji bo cûbira em îlac dabijin. Îlac wî heye. Feqet em newêrin bavin hinkî mirîşk mirîşkên me hene van dera digerin şamika wê dî. Erê niha elokek jî alîkariya we dike li kêlekê ka ye çû ba weke. Çû çû ew çû. Şerm kir me pir qala yê kir. Li kêlekê wê jî kêzik mêzik dixwarin bawer Kêzika dixwar ewa kêzika faydeyî heye bixwe yanî ji bo titûnê ew kêzik zirar dide titûnê ha. Qene îro yem baş bidinê de. Ê wele. Baş e bi serî bû me got bi serî bû dûr e. Bi serî bû binî wî jê Du per sê per em jê dikin. Sê per çar per çiqa gerek bike me xwe jê dikin, serî jê dikin. Em dîsa av didin. Carkî du car av didin. Em jê re dibêjin serçek binçek. Serçek binçek davê em wan jî carkî carkî du car jê dikin. Zanî û îkincî sefer dîsa em titûnê jê jê dikin. Dibin dikin şelê em zer dibe. Em tînin va îskela min jî çêkiriye. Zanî. Em bi ben va dikin, bismarê xwe dikitin, davên kê hişk dikin, davên hundir. Erê. Di çiqas wext de hişk dibe? Bi xwedê dest rojê de ye. Tav şit be, zû hişk dibe. Zû hişk dibe. Tav şit mesela dikeve alê payîzê, havînê pênc şeş roj de hişk dibe. Şeş, heft roj, heşt roj em bêjin. Feqet dikeve payîzê tav şit nebe, 15 roj, 20 roj mekî zî carê hişk nabe. Piştî ku hişk bû hûn çi dikin? Piştî hişk bû em davên hundir. Hişkirî, davên hundir ya baran dê were bibare nerm bibe, em ê dîsa şerîta derxin bide ser ev û dû, bikin torba û derxin saet şêne. De ka çawa be em wî nizanin. Baş e ya bi xêr em bêjin. Merheba ka em te nas bikin. Merheba ser çava. Navê te bi xêr, gelek spas sax bî. Ava tine wele navê min Gulseher. Dayika Gulseher, niha bi apo re jî em axivîn ser çandina titinê, tu ji me re dikarî li ser vê çandinê çi bibêjî? Ê wele me eziyet didînin. Yanê pir ê min mesela ez îşê malê zî dikim. Ez têm bi apo re ez îş dikim. Hem malê de hem nav erd de ez îş dikim. Yanî ji bo gede xwe re divê me ma em ê ji xwe îş bikin. Ena naxwazim me bisekinim. Edim yanî ez ji wan re îş bikim bira gedeyê min yanî ewk nebin. Erê rast e. We gede jî bi xwe re anîbana vê xebatê? We hebkî hatî. Yek tenê hatiye ka ew jî bi telefonê daxive. Ev ê biya piçûgê min e binê ya biya de ez ê hebê piçûgê yê. Erê. Ê wela ê dinya dibê em dikevin sinava, çi zanim we natin ew ka me nekirin. Erê. Baş e, niha ev tuxim û tu jî datînî, tu çawa dikî tu dî apo tu yê beredayî ji nav hildibijêrî? Wele ji xwe dim ez hebê baş ji navê derxim da ez deynim daha baş e. Erê. Yên sist tu jê vediqetînî davêjî. Erê. Çima ew bi kêr nayên qey? Wana bi kêr nayên. Ew marû deyne carê hişk dibe. Yani Ya baş mezin nebûne ji ber wê ye. Ê baş mezin nebûye ji bo îra ê me got bira ew da xweş çêbibe. Ji ber ku we zêde jî tov daniye erê pirsgirêk tune ye dikarin rehet bavêjin. Ê apo hanî wî pir zêde gur navêt viye min avêtiye sûcê min e min pir gur avêt. Min got bira gur be yanî qîm bike. Dilê te fire ye em wisa bêjin. Îja min got bira pir be. Ez hema hemî tişt ra dibim bira pir be, bexçe pir be. Hemî tişt. Apo jî dibêje bila kêm be, dibê çi navbera we de nakokî heye. Divê zêde najo bira kêm be, ez jî dibim bira pir be. Belkî ew rehetiya xwe digere, dema zêde be diweste diberde. Eynî. Îja ez jî ber xwe nakim, çi zanim ez hema dibim bira pir be, ez ji bo gede xwe re. Dilê dayika her tim fire ye. Baş e dayika Gulseher em spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te. Ser serê min ser çavê min pir sax bi Xwedê emrê we dirêj ke siheta sax bide we înşellah. Sax bin spas. Belê temaşevanên hêja niha em ji vê dê radibin em ê dîsa gera xwe ya li nava gund berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja gera me ya li gundê Entaxê berdewam dike. Niha jî ez hatime ba dayika Hecî Sakîne û apê Hecî Nisredîn. Em ê li vir sohbetekî pêk bînin. Pêşî em ê ji apê Hecî Nisredîn dest pê bikin ji ber ku hinekî nerehet e jî em pêşî jê re dibên derbasbûyî be. Spas dikim sax bin sax bin. Derbasbûyî be dîsa we çawa kiriye çawa ji we hatiye? Wele em zatî gundê me ye. Em li va doxmîş bûne, bûymîş bûne, mezin bûne û em bê li va sebra me nayê. Îla geleka em bêne vî gundê xwe. Gundê me neh sala vala ma. Piştê neh sala me dîsa riya gundê xwe vekir. Zanî. Û ez karim bibêjim yanê gundî tev zanin. Ez salekî. Got rê girtîbû rê çawa di kîjan wateyê de girtîbû? Ya rê tune bû nan gund vala bû. Gund vala bû. Neh sala, neh sala gundê me vala bû. Ne însan li vir re tune bû gund me. Heta li va yasa bilge bûne. Em dihatin carkê em di navê de hatin jî em hatin qereqolê got lê yasa bilgeyê got tu nikarî herî. Min got wela tu bin berdê ber netê ez jî herim. Ez sebra min nemaye ez bê gundê xwe daymîş nabim. Ez li Diyarbekir yanî mala min herî geş li mala xwe da min li Diyarbekir feqet sebra min nayê ez herim. Û di wê salê de me rabû miraceata ew kir 2002 de. Û me riya gundê xwe vekir û me miraceata ew kir ji bona ceyrana me tune bûn, av û eletrîkê me tune bû, gundê vala bûn. Em hatine me şûna xaniyê xwe jî nas nedikirin yanî wisa binê ku ew diketibûn. Û yawaş yawaş pê bi pê xulase me miraceata xwe kir û ji camiya xwe bigire heta kaniyê xwe, kaniyê xwe bigire heta ceyrana xwe me vana tevanî ser ewkî hezirligî hezirligî ew me kir û gundiyê me jî hatin şeş heft mal hatin peyda peyda ena dora 20 malî hene. Baş e her kes li ser mal û milkê xwe rûniştiye, îş û gucê xwe dike. Santî kî ena hela hezar ku em bibînin tine ye. Feqet kêmaniyê me hene li va. Kêmaniyê me yê em bijin qenal alt qenaliya me tine, qenalzona me tine ye. Ev ya ji me re pir ew ke santî ye. Wekî din jî rêmeyê me temam e, kêmaniyê me tine. Ava me jî heye tine tê yanî ev ya zî santî tine ye. Wela li ser hal û hemdê xwe ne baş in yanî em em di gundê xwe de ne. Baş e apê Nisredîn em vêga jî berê xwe didin dayika Hecî Sakîne. Dayê merheba çawa yî baş î? Ser çava Xwedê emrê te dirêj ke rehma Xwedê li dê bav te em ser çava de. Sax bî spas dikin. Tu ji bo gundê Entaxê dikarî ji me re çi bêjî? Wela qala berê em bêjin çi me her tişt bi desta dikirin. Ne makîne bû, ne ceyran hebû, tişkî tune bû. Hemû dew me de desat kiyane me cilav desat tûstê me agir kuçikê da dikirin me. Niha li xwe re gund av jî diherike hûn diçûne beravê ber avê wel berav dikir. Na me cilê xwe tev digirt em çûn çem ha. Av gunda tune bû sontaj tune bû ena we sontaj me ji xwe lê xistine. Heya çem hûn dimeşiyan we cil dibirine wê dê. Teşta cila dibir û Quran sabiyê min zî piçûk bû min caran dikirin dirê teştê didan ser milê xwe. Û ava xwarinê zî av çû wê kariya jêrî binê gund. Me daniya. Me law zehmeta berê me pir diye. Me genima dibiri diçûşte, me daniya ra dixiste, me dişanda aşê, me êna daniya hevîr dikir, êna dikir naya dixwar. Genim, genim we dişand ku derê aş? Na wan aşê pêş hebû. Yani aş li vê derdorê aş hebû? E, aş hebû. Aşê avê bû? Aşê avê bû lê îca me genima çawa ji bêderê daniya me dibiri diçûşte. Ser çema me diçûşte îca dane ser xanî ra dixiste. We ji bo çi dişûşt? Ê herî merî tê de bû aşê avê ne dişûştin a. Aşê li va dere îşê ene fabrîqeyê dişon a. Ne? We ziwa dikir li ser ban we ziwa dikir? Ê me ser xaniya ziwa dikir la me xaniya çê dikir em ya heriyê me çuwala heriyê dibirin diyarê me xaniya tayandin lê ena we bêton ene jinê ene rehet in çi dikin lê. Niha dayê te ew qet tişt got, Apo jî cem min e, ma wî qet îş nedikir? Na, Apo îş nedikirin. Apo sa bêjin xwe dixwendibû li ekê û feqîtiyê bû, ez hatim xelqê digot viyayê çawa zarokê xwe yike. Çi îş kiriye ez ewa kêleka wî bûme. Hêla wî Ji ber ku ji ber ku xwendebû digotinê çawa zarokê xwe xwe dike. Yanî îş ji bavê xwe razî nekiribû ha. Îş pê nedibû. Apo şivî ji destê wî de. Ewa tembel bû ha. Û hemû kar min dikin, bi karê mêra û jina tev kiriye heta ena. Yanê hêna zî em ji hev re ewk nîşan didin sakîn. Siheta we xweş. Apê Nisredîn ji bo ji bo van îdayê kêlekê tên tu çi dibêjî? Wela îdaya heciyê îdaya heciyê ji bona ku îşê îş giran e îş dostê min da bîye ev ya ku dibêje ji min re parî venkî zehmetî ye dikişînin de. Ji bona ku me dixwendin, me dixwendin yanî xwendina dînî em bêjin, ji bî ji ber wî hawayê min îşê gund pir nekiribû. Mesela cot bûn, cot bû, palehî bûn, em bêjin wan tiştê berê min nekiribû, min nizanbûn yanî bîre min nizanbûn. Peyda ku em bûne xwediyê malê, em me dev ji xwendinê berdan, nisîbê me xwesa bû, em bûne xwediyê malê. Tabî ew tişkê ku me re neke ji me re îserê ser me giran e. Îcar ji bona wî yekî giraniya îş dostiyê wê dabû yanî yekî em bijî çar herdaniyan û ya radikir û ya wê dikirin. Feqet tabî ev dîsa destek bû, em dîsa yardimcî bû de feqet giranî dostiyê wê de hebûne. Ez vê ez ez qebûl dikim. Ê baş e. Ew xwendina we ya feqetî heya ku çû? Wela xwendin de 12 salan me li ber deriyê xelqê xwend. Wê çaxê ena mîna ena medreseyê ku em bijin feqî Seyda tê de xel nan bide û av bide û yardim bide ji wisa tune bûn. Em diçûne gundekî dî gundî em bijin de mala feqî xweyî dikirin ê ku hal û wextê wan barê xweş wana û qira nanê me jî çi bû ya dew bû ya meyîr bû. Di deşta Sirîva de me dixwend em bijin di deşta Diyarbekirê de Diyarbekir salgî sala ez mam ev ya me yekî lezetî yanî loqinta moqinta nan dane me xwedê ji wan razî be bedewa dane yanî ne peretî jî. Li gundê Entaxê Li bin siya mêwê li ser masa me jî diheb kêvroşk bi Apo re em rûniştine em ê sohbetekî pêk bînin. Apo ka pêşî ji me re bibêje ev kêvroşk çawa kedî bûn? Wan hêna piçûk bû, zaroka anî şa pê bileyzin, pê heywa xwe bînin, em zî pê qeriya xwe bînin. Berê de li van tişt dinan wan dixwin û pay mezin bûne. Ev niha çiqas wext e li ba we ne? Ewana înapkî du meh ye. Du meh. Ê. Erê. Du meh ye. Hîn hîn çêlîk bûn hatin cem. Piçûçik bû, hîna piçûçik bû. Erê. Hîna tişkî dikan nizam bixwarana. Erê. Zaroka ji Adenê anî ji xwe pê dileyîstin, pê heywa daniyan. Ena ew zî çiva çûne, em li bi derana pê heywa tînin. Erê. Ê. Welehî yanî sebra meriv pê tê zaroka tiştek baş kiriye. Wela zaroka daniya zarokê piçûk pê wan nedikirin. Ber dana wan, wan li wan dixistin, direviya, direviyan. Niha temaşevanên hêja belkî we jî ferq kiribe pir fotojenîk in jî sibê ve sekiniye û poz dide qemera. Apo ka ji me re behsa gundê Entaxê bike. Gundê Entaxê gundek çawa ye? Herkes xwe kar û îş û emelê xwe dike. Ew ê titûnê datîne, ew ê heywana xwe yî dike, ew ê ji xwe yanê dişxulin ji xwe. Ema gelê re gundê me kêm e. Ava me tune ye, riya me tune ye. Mesela ana gunda bi xwe ava xwarinê tune ye. Ava xwarinê bi çi rengî tê vêdê û çawa tînin? Wela ava xwarinê, ava şebekê tê ew zî nayê xwarinê. Ava guzê, ava kaniyê hewşa bi kera diçin, bi erebe diçin jêr tê dikin û tînin. Ava gund xwanê nava gund de tune ye. Hûn çend mal li gund dijîn? E. Hûn çend mal hene? Em çend hemil bi deran tev ev gund û bereqa devê 20 hebî dane. Derdora 20 malî ne. Erê. Yanî erdê zêde çandiniyê jî tune li vî gundî. Avê gelira me tune ye. Ava gundê me tune ye. Gundê me bejike ye. Riya me tune ye. Mesela em erebe Diyarbekir tînin têliva em ber camiyê dêlin em têne va peyatî tên. Çamor be, şilî be, ber be baran be em dikarin erebe nayê. Zivistana li vir berf baş dibare? Dibare çawa? Wê demê hûn çawa dikin? Hinekî rê çiyayî ye jî hûn dikarin herin bajêr werin? Wellehî bajêr ji xwe naçî. Lazimatiya te be tu ji çî heta Licê qezayê çiyê Licê. Gundek li wiya liye ye wana tên û diçin erebeyên wan hene ye. Yanî riya me qapa nabe. Qasê heftekî deh roja qapa dibe. Tebî îro kevçe derketiye rê paqij dikin, rê paqij dikin. Niha ew keka camiyê jî heye, mînareyek camiyê. Ew kevnar jî xuya dike. Berê, berê. Ew zinarê sor xuya ye. Zinarê sor. Ev gundê me bajar bûye. Gundê me bajarek el meşhûr melmeket gundê me bûye. Di wî zemanî de Licê gund bûye. Hezroyê gund bûye. Qeza nebûna. El melmeketa li vir dera bajar bûye. Hezro Licê ew gund dibûn li vir jî bajêrek hebû. Li vir dera jî bajêr bû. Ev mînara camiyê jî hingî hatiye çêkirin. A abê ev ya tarîxlî ye. Hezar û çend sal sal tarîxa viya ye. Ev ya ye kuprîkî di wan viyarî çemê viyalî ev jî hevalê viya pê viya re çêbûye. Eynî. Yanî gundê Entaxê kevn e jî lê îro 20 mal tê de hene. Mesela vê çi ye? Ewa ku ew çêbû milet çû şehra ji xwe. Ka li vir de îş û emelek tune bû. Ev ê kurva ji xwe mane zî îş ji xwe heywana xwe yî dikin. Debrê dajon. Yanî gelî re gund pir tune ye. Îro îro ku diharî îş av e. Gava av tune be gelir tune ye. Îsa pê xwe yî nabe. Em bêjin ela mesela îro ne deyê mala min li vir derar e qutî ava me tune em bixwin. Deyê bi kera diçin kaniya jêrî avê tînin. Zehmet e wele. Zehmet çawa zehmet e. Bikeve zivtanê zî ji xwe nikare here ser kaniyê zî. Zana zeman ke em li vir dera bû me berfê dihelandin bi agir me dane heywana. Temaşevanên hêja niha em hatine nav bostanê dayika Feyqe û em ê çapê bikin. Ango ez ê çapê bikim. Ew ê lê binêre bê ka ez çiqas jê hatî me. Ne wisa ye? Wisa ye. Xebera te ye. Min got hinkî bielime. Erê niha niha min sê çar xetik jî çêkirine. Li wê de jî min pîva got ka bê ka dikare nikare ji wê de ji pişt qemera jî gotin were tu xebatkarekî baş î ew jî hinekî min onore kir. Wisa ye xebera te ye. Wele te bi xweş kir. Gere tu daha da xweş çêkî. Ew divê ez daha da xweş çêkim. Hîna qayîl nebûne. Ez qayîl nabim. Îşê min hinkî hûr e, xweş e. Weka ne îşê ye weka ye. Ez tê de dielimim. Niha bexçeyekî me jî biçûk heye. Çend xetik me çandine. Em dikin nakin li xwe nadin. Sebebê wê çi ye? Wele sebebê wî çi ye? Hinkî ciyê wî xweş nine. Ava wî kêm e. Û ji bona wî re hinkî xweş nayê ser xwe. Min zû daniye, baranê lê kir îsal. Baranê da repisî reng nadikê. Erê. Niha bacanê reş ev ê ha bîber in ez bawer im. Vana bîber in, vana zî balcan in. Ev jî bacanê reş in. Min ji Adenê aniye şitlê wan. Ev ê top in. Ji Edenê? Ji Edenê me aniye. Çi taybetiyê wan hene? Adenê de hinkî hebikî min got ew xweş in. Tema wan zira ew ê ziravkê yanî ewa girin. Hûn di vê pêvajoya vîrusa korona de hatin. Ê. Erê. Berî ku hûn werin we got em bacanê reş jî bi xwe re bibin. Ê me xwe na gedê min hate bi xwe re anî. Vê paşiyê hatin. Hatin eydê, eydê me eyd li vir kir îsal. Erê. Me got ji bona koronayê em ji wê hatin li vir. Erê ê baş e. Hûn çawa hatin nehatin jî we bexçe danî. Em hatin em ketin bexçe me bexçe çêkir me bexçe danî û me îşê xwe kir. Gede bela bûn ez mam. Welehî karê we baş e yanî di pêvajoya vîrusê de hûn hatin gund. Piştre gede zarok hatin ji we re şit dilanîn û niha jî ez hatime şandin li vê dê û ji we re bexçe dikolim. Ewe tu zî bexçe bikole belkî zaman nebe tu jê bixwîzî. Erê deka ku carek din ewk bû em ê werin êdî bidin hev. Îja wê çavê hûn hatin îja em ê bidin hev û tu jê bixwe. Erê wele ew baş e ji wê re nabêjim na. Îşallah îşallah wele ma tune bû çiqas e. Ew pênc sal ez hatime vî gundî da me, min vî xanî çêkiriye, min van meşêla ji Edenê anî li vir danî, min van cewiza danî, me hemî tiştê xwe. Edene an Entax? Edene Entax. Na na e de nexweş e an enta xweş e? Enta xweş e lê enta xweş nebe melmeketê xelqê ye hewya min tê de nayê wela ez têm li vir. Em dikin nakin gede diqeyidin zî ez mecbûr têm hewya min nayê. Niha pêvajo hinekî rehet bibe vîrûs kêm bibe û nê vegerin? Na heta serê zivistanê ez li vir im serê zivistanê îşê min li va diqede îşa derim Adenê. Erê deka piştî piştî wê belkî te biryara xwe guherand. Yanî ku mehsûl jî baş çêbe ev hilberînên baş jê derkevin belkî tu bêjî ez salek din jî li vê dê bim. Dibe? Ê ji xwe ez têm her sal havîna têm, zivistana zî diçim. Zivistana Adenê xweş e, havîna zî li ve xweş e. Demsalî diguhere ya tu dibêjî. Sal diguherin, em tên li vir û dibe payîz em derin. Ev e gelo re min viyaye vê bexçikê ez hatime kê. Ez vê tê de heta min zemanê xwe dibin. Gede tên û diçem zemanê xwe dibin û. Baş e. Em derketine dervayî gund, bi kekê Edîp re em rûniştine li bin siya darê mazî û berûa çaxa xwe vedixwin. Niha kekê Edîp li vir xaniyek jî çêkiriye, em li ser wî jî biaxivin. Lê pêşî em ê jê pirs bikin, yanî çima ji gund dûr bû, çima hate vir biryarek wisa girt û xanî çêbike? Bi xêr hatin ser çava re hatin tevek. Li vir dera erdê bav û kala ye. Kalekî min hebû pir hesretekî li vir dera dixwest ava bana. Hele av pir dixwestin. Vî araziyê erdê me bi avî. Wala ez jî hatim li vir dera ma fikirîm hem ji gund dûr hem hizûr heye li vir dera ez jî zanî daim wekî. Hizûr heye. Yanî li nava gund hizûr tune bû qey. Nava gund de yanî îster îster me tabî gundekî daha teng e, alan teng e. Em ji li vir dera kî ji bona heywan cilê xêr a. Bulunmaz bir yer e. Û wala ma te li vederem pêşî me got em tawlayekî ji xwe çêkin ji bona heywanekî heywana re ava bikin. Me bi dest tawlayê kir û me yawaş yawaş proja xwe degiş kir. Me çi. Niha te xanî jî li ser çêkiriye. Erê erê em xanî jî çêkirine dora 90 100 metrekare xanîkî jî min ser diyarê çêkiriye. Xwar çend metrekare ye? Xwarê 28 e 160 metrekare ye. 160 metrekare. Niha temaşevanên hêja tiştek balkêş e, xanî li hemberî me ye, hûn ê jî bibînin di ekranê de. Kekê Edîp xanî çêkiriye, dûre biryar daye li ser xaniyek din çêke. Lê tiştek ji bîr kirine. Merdîwena xanî we ji bîr kiriye. Merdîwen ka ye? Merdîwen me bîr kire, zamanê me kî qisitliye ya zaman tine, em ketine îş û kar titûnê. Em ê bi xêr way qûma me ye, mezeyê me heye. Payîzê em ê merdivena xwe zî çêkin, tişekî Yanî tu dibêjî titin hebû, çandina titinê hebû, me got em titinê biçînin an merdîwenê çêkin. Titinê biçînin an merdîwenê çêkin, me got em titinê biçînin. Ew zî ferz bûn. Titûn dest çûn. Me mesrefê gelek mesref li der çêkir ku me nû ava kir. Mesref baya çêbû zanê. Ji berî me mize kir xanî û ew ketin hev û dû. Me her du bi hev re meşande. Ê şox şikir me bi hev re zê qedande eşqadê re. Bi hev re meşand, titin hat çandin, merdîwen jî ji dara çêbû. Erê me merdîwenê zê îzî era me îdareta me wî awa çêkir. De bi xêr em ê zî payîzê em ê yek bikin. Em ê betonê çemîşkê. Baş e carek din rêya me vê dê ket nexwe me ê diya beton de biçin. Înşela carek din rê hat em ê betona merdîwenê çêkin. Na na baş e merdîwenê îşê me tê dîtinê û we bi xêr qediya xaniyê me. Wala li ve deran dî em bêje çi be ceylana me tene halê hazir. Ena me bi jenetora em li ve deran işıklandır ma dikin. Di jenetorê me dişxulin. Wala me milyarek heqê mazota min çare. Niha tiştek din, tu hatî li nav xwezayek wiha xweş, hemû mazî ne, berû ne, xwezayek pir bêhempa heye li vira, tu hatî vê dê. Têkiliya we bi vê xwezayê re çawa ye? Ez bêjim mînak hûn van daran jê dikin, jê nakin, hûn. Na, em dara kesinlikle em qarşî nabe. Dar canlîkî ye, ew zî terefê Xwedê Teala ew zî ez ê dînî zî dibê ne baş e. Yanî tu canlîkî tu yox bikî zanî. Darê ku îhtiyacê me hebe, darê ku hişk mişk bûne nav da, qasê îhtiyacê malê temî be, ma dara qula tên jêkirinê em ji bo tenorê re em bijîn, ji bo na êzîga re, ji bo kuşkê re em wa jê dikin. Û gerê qala em darê xwe zî qate ne, em darê yek zî zirar û ziyan zî bide darê me. Wala hevalê xwe re bêjin çi baş e, halê hazir çi îcab bike em ê li ve dere lê xwedî derkevin. Ez bi xwe hatime li ve dera ez xwe wekî awayî ferehlamîş bûm. Ez 25 30 sal e di xûrbetî de me, memleketê xerîb de me îşê îşatê dikim. Ê sebî zêdî gelek mezin bûn. Nidî vî saetê şûn de me got nava sebî xwe de bin. Û em hatin welatê xwe. Welat tabî çiqas em piçûkiya me li ve derbas bû. Heta dey 12 salî em li ve dera bûn. Heta 87 wan de bavê min wan ciha li ve tûrê dajota ava dikirin. Ê tabî welat îser îser mez ax îsan dikişîne welat. Me li vir ava kir. Em ê herhalde em ê temelî temelî em ê halê hazir em ê li ve dera bin. Ê tabî mal Diyarbekir de şehir de zî heye. Min dî gora xwe me programa xwe çêkin. Payîzê zê bi xêr em ê heywan meywana ji xwe bisînin. Te heywanê de dî piçûk be mezin be kîja îhtiyaciyê me hebe se gora biça xwe. Em ê wî pê re ji wan re qismetê xwe nanê xwe em ê dû bigerin. Baş e. Em jî di kar û barê te de serkeftinê dixwazin û em hêvî dikin di demek nêz de tu ji xwe re merdîyonek çêkî û ew û ew hizûra tu lê digerî tu li vê dê peyda bikî. Spas dikin ji te re. Sax bî. Kekê Evdile komek beybûn kom kiriye û diyarî me kiriye. Em ji vir pêşî jê re dibêjin em spas dikin. Belkî hûn jî dibînin niha bayekî zozanan tê. Bayekî pir hênik e. Em ji xwe rûniştine û em ê behsa pêşî dîroka gundê Entaxê bikin. Niha di serê bernameyê de jî me got, gundê Entaxê di hêla dîrokê de gelekî kevn e. Bi qasî çend sed metre pêşiya me li ser serê zinar kele heye, wêdetir dêr heye, li xwarê mizgefteka dîrokî heye û gelek tiştên ku hîna di bin axê de ne, hîn derneketine ser rûyê erdê di vî gundî de hene. Li ser vê em ê ji Kekê Evdile pirs bikin bê ka dîroka gundê Entaxê çi ye? Merheba destpêkê de navê min Evdila Paştanê Misenî. Ez ji Amedê ji navçeya Licê ji gundê Entaxê ji malbata Mala Sofî Emîn im. Em xêratina we dikin em dê hûn bi xêr hatin gundê Entaxê. Entax zê li benda we bû û li benda televîzyona xwe bû dixwestin îro em daketin nava gund gundiya zê gelek tiştan anî ziman. Lê em zê niha îro em ê behsa hinkê dîroka Entaxê bikin. Dîroka Entaxê dîrokekî kevnar e. Entax bi taybet ciyekî dîrokî ye û paytexta Kurdê Merwaniyan e. Bi şikeftê xwe, bi minara xwe, bi mizgeftê xwe, bi dêrê xwe û bi birca xwe ciyekî taybet ciyekî dîrokî ye. Lê em li ser dîroka Entaxê gelek xebitîn û me xwest em dîroka Entaxê derxin pêş û em li vir bikin ciyekî dîrokî û bira her kes were û li vir bidîne. Lê hûn dibînin ku îro em hatin li vir kêmasî gelek pir in û çi ji destê me tê em dikin têr nake. Lê bi rêya vê televîzyona xwe û em dixwazin dengê xwe bigihînin hemû nivîskara û rewşenbîran û hemû saziyan. Em dixwazin kî ev dîrok zelal bibe û dîroka Entaxê ji bin axê derkeve rûyê erdê û her kes bibîne. Daxwaza me ev e. Ji bo vê yekê çi ji destê me bê em ê bikin û em dibêjin bi xêr hatin. Sax bin em jî spas dikin. Niha bi gor ku tê gotin Entax ji Licê, ji Hezro, ji Hênê, ji van navendan gelek gelek kevintir e û gelek cihên ku li vê dê gundên hene, navçeyên hene ji Entaxê belav bûne. Li ser vê meselê hûn çi dikarin bibêjin? Rast e. Ev der ciyekî dîrokî, bajarekî, bajarekî pir mezin bûye. Yanî bajarekî bibêjin bi hezar salan e. Lê wê demê der û dorê wî gund bûne û tev girêdayî li vir bûne. Dema ku li vir hebû Licê tune bû. Yanî hebûna li va zê me carek nêz me anîbû ziman. Ji vir çûne hebûna Licê. Mesela mirovek ji va diçe Licê bi cî dibe û wê demê yek ji va dişeyîn dibê ka mizekin li cî ye ne li cî ye. Dema dişeyîn diçe mize dike way li cî ye. Dizivire tê dibê li cî ye. Dema ku dibê li cî ye li cî ye û navê Licê bi vî wayî bû Licê. Û sal û zeman hatin derbas bûn. Intax îro bû gund, bû gundekî û girêdayî navçeya Licê. Îro zêr Intax bi Licê ve girêdayê. Baş e. Niha ev mijara dîrokîbûna Entaxê ji xwe naqede. Hêjayî gelek bernameye ku li ser werin çêkirin. Li kêleka vê Dibêjin dengê te jî pir xweş e. Dengê wî jî pir xweş e temaşevanên hêja em ê jê stranekî bixwazin. Tu dikarî ji me re bibêjî? Wela gava ku em bikevin tengasiyê em karin xwe ji aliyê stranê de em xwe ew bikin. Çawa yanî di tengasiyê de tu kilama dibêjî? Stran Viya wê mesela dema ku cana bi kêf û eşq stran dê gotin cana zê bo bi derd cana zê o mero gava pir dilê mero dêşê mero stran dibêje kelam dibêje wê demê mero gelek pê xweş dibe rehet dibe yani. Meriv êşê xwe sivik dike bi wan tişta. Rast e. Tiştê ku tu nikarî mesela em bêjin tu bi laşê xwe bikî tu karî bi zimanê xwe wî bêjî bêjî wî tiştê ji hundirê xwe bavê derva. Bi vî awayî yanî ew zî dibe dermanek. Mesela dema bîna te teng dibe mesela can cana mesela em piçûk em dihat ser van zinara mesela me ji xwe kelam digotin bi dengekî bilind me digot heta o dengê pira em rehet dibin. Yani dema tu biçûyan doktor belkî xwe fayde ji te tine be. Ê baş e nexwe em pirsa xwe dubare bikin. Em bibêjin gelo tu dikarî êşa me hinekî rehet bikî? Wela madem ku hûn dixwazin em ê tiştek ji bo we em ê dermanek peyda bikin. Erê.